Temaşevanên hêja mirov destê xwe deyne ser wicdana xwe rast biaxife. Mazlûm Ebdî ne tenê fermandarê giştî yê Hesedê ye. Ne tenê general e. Li ku be jî cihê xwe dadigre bi rastî ew peyaya. Di şer de hem şervan hem jî general e. Dema ku pêwîst bike jî dîplomat e. Weke ku me li Konferansa Asayîşê ya Munchenê dît. Di nava xelkê de jî kesekî nefs biçûk e bi rastî. Bi zarokan re zarok e, bi ciwanan re ciwan e, bi mezinan re jî mezin e. Di rojên gelekî teng û dijwar de binêrin ji xwe re serkêşiya Rojavayê Kurdistanê kiriye. Dema ku li Şamê ji wî hate xwestin Rojava teslîm bike, teslîm nekir. Destê xwe li ser maseyê xist û got, Vaye vedigerim nava gelê xwe, em ê şer bikin û tu caran gelê xwe û Rojavayê Kurdistanê teslîm nakin. Wiha jî kir û teslîm nekir. Bi milyonan Kurd li dora xwe kom kirin. Li cem her Kurdekî jî ji xwe re hezkirinek çêkir. Em her du jî ji yek bajarî ne, ji Kobanê ne. Wî baş nas dikim. Hem li Kobanê, hem di dema zanîngehê de li Helebê, hem jî li Ewropa kesekî hêmin, aram, bi prensîp, ji binemaleke welatparêz, zana û xwendekar e. Hemû xelkê Kobanê dizanin. Meselen kurê Doktor Xelîl Ebdî ye. Yekemîn doktorê Kurd e li Kobanê. Hema ji min de bigirin, kesek nema ku li ser destê Doktor Xelîl Ebdî nehate dermankirin. Doktorekî hêja, niştimanperwer, bi zimanê Kurdî re mijûl, ji zimanê Kurdî hez dike, dinivîsîne, ji edebiyat û wêjeya Kurdî hez dike, heta niha jî li ser karê xwe ye, temenekî dirêj û siheteke xweş ji Doktor Xelîl Ebdî re dixwazim.